و دوستن بشتار بون به گوونت و تیلیان نوروز و گوهراندن قدا برخودانه که جده که و تجه که داویا پیاما خوده هرکزن تبلی نوروز بونه سلاف گر و گود همو کسل قادن نوروزان وظیفه خواه به دیسیپلین و بیکی ماسی بجی آنین روزنامه‌وان هنرمند میوان و دوستن ما ام جبو که داوان سپاسیا وان دکن و داخواز دکن او جوش و بریارداری مزنتر بکن. ریوبریا خو سیریا دموکراتیکا روجاوا تکیلدار حکومت شامیه نو ده داخویانی یک داره ریوبریا خو سیر ده داخویانی خود بالکشان سروان خلان همو هیوی او بوکو حکومت که گشتی پرنگی و پرالی لولت وری آوا کرن لی حکومت اکوبیستونه آداری لشامه هات راگاندن همان حکومت بری بو پرنگی لسوریه هاتی پشکوه کرن هر وها پرنگیا سوریه تمثیل ناکه اف سیاست عامه و دیگری نه دسپی که او یک دوری آرمانجین کو سوریه شورش اخوه لدار خستیه ام دیار دیکن که هر حکومت کو پرنگی و پرالیا لسوریه دبر چاوان را نگیره نکاره باوای که درست ولات بره و ببه جوی زیدتر و آلوزی کورتر بکن هر وها و نکاره به بریارین کو بین دایم پیک بینه او اصرارا لسر بردوام کرنا شایشتیم بره و زرار بده سوریه یان ام جاره کدن تقصدکن که ام بدا خوازم بینگهین که سوریه جبو و سری هلدان و گریداینه سوریه هم بانگ آواکنا سوریه که دموکراتیک کر که تو آلیک بتن سوریه بره و نبه جلوره ام بانگ دکن که دف سیاستین بدرخستن و پاشکوه کرنه بردن جوی زیدتر تواهی گلن سوریه جبکاته اول و مسابان هم بز بکن مجلس سوریه دموکراتیک مسیدجی بدا خویانه که نرازی بونه خوله هم بری دستشان کرنا دستلاتاریا شامه نیشانده مسیده گود دستلاتاریا نویا دستلاتاریا شامه ده پررنگیا جواکی تونه تبیگو هن کسی تین تکنوکرات هاتنه ارکدار کرن جی ده یکالیتی سردسته دستلاتاریه ده بشتاری راستی یا جنان جی تونه او جن جی بشا هری برفره آجواکینه اف دستلاتاری پر رنگی و پر جواکی سوریه تمثیل ناکه ev bank li deslatariya Şamê dikin ku li gorî mercên Sûriyê û pêdiviya gelên Sûriyê bi diyalog berfire deslatariya nû werê ava kirin. Mafya rünüştüne ya aktivista kul Belçika'ya pişkiri de dejine Kurd xetiriye de. Aktivista feminist Mars Kulves de sala 2020 de veke rojnavavan çu rojava u beteybet li ser rola yekî niem parasına jiniye peje al kobane le kolinker jiber ve destura nüşte ya glov al Belçika'ya ketebir riska betal kerine herwa polisan bi ser malawe de girtine u agahi ji ciranin ve girtine liguri parezere ve ev bu yer parçayek ji kırmızı zekirina tevgera Kurd al Avrupa'ya ligel bir yer adatgeha belenta Belçika'ya raydarın Belçiki tevgera Kurd be terörizme ve geridaydı binen hünermend akademisyen u parezvan mafemruvan bu gulev namek vekiri şandın ji wezîrê koş û penaberiyê Belçikayê re kesên navên wan ên wekî xuşk û birayên derden jî di nav îmzekeran de heye. Kurdan li gel dostên xwe li Girazê Newroz pîroz kirin. Pîrozbahî piştî deqeyek rêzgirtînê ya ji bo birana şehîdên Azadiyê Kurdistanê dest pê kir. Salona pîrozbahiyê bi alê Kurdistanê û posterên rêbera hatê xemilandin. Siyasetmedarê Kurd Faysal Sarı Yıldız nûnerên Giraz, Kupa û raydarên dem Kurd li pîrozbahiyê axivîn. Daxaftinan de Newroz li rêbera gelê Kurd hat pîroz kirin. Her wa giringiya Newrozê ji bo gelê Kurd hate vegotin di şexsê şehîdên Newrozê de hemû şehîdên Azadiyê Kurdistanê hatin bîranîn. Hünermend Koma Dem Narin Xan û Hozan Diyar hünera xwe pêşkêş kirin. Pîrozbahî bi geredana govendê heta derengiyê şevê dewam kir. Siyasetmedarên Alman li ser Newrozê û banga rêbera Popeyamdan Alî Karê Serokvezîrê Eyaleta Hessen Mansor û endamê Meclisa Federal Almanyayê Armanzor yê jî SPT li Frankfurtê tevlî pîrozbahiyê Newrozê bûn. Kawa Mansor Newroz li gelê Kurd pîroz kir û got ez her sal
تیم قادا نوروزا لوی دره لی نوروزا ای سال جدای گلک مرو خاتنه نوروزه تبلیبونا گلک مروان گرینگه از بخوا ایرانی ما دناوا جواک آمده اف جیجن برنگه که جدا تی پیروز کرن خودی درکتنا لریبر اجالان پر گرینگه نوروز پیروز به آرمان زورجی آخوی و بالکشان سربان خالان اگر ترکیه دخوازه دموکراتیک ببد و دمل دست بریز اجالان آزاد بکه آزاد کرنا بریز اجالان و بریوان سویک بکه و آشتی و دموکراسی مسوگر بکه ترکیه demek derece dixwaze be endamê yekîtiya Avrupayê kriterên yekîtiya Avrupayê hene bengiha van kriteran demokrasiyê Brez Öcalan jî demokrasî û aştiyê pêşniyaz dike Almanya dikare divê mijarê bi rol û misyonê xwe dîrokî rabe ez banka desthilatariya Tirkiyeyê dikim divê bi îradeyeke xurt bersiva banka Brez Öcalan bide Kurd di çareseriyê de cidî ne ji bo vê jî têkoşîneke bi wêrekî û xurt meşandin Kurd bi biryarin dev ji parastina doza xwe bernedin divê Tirkiye vê rastî bibîne û fêm bike Devlet Bahçeli daxwaza reforma berfireh kir lideri MHP Devlet Bahçeli ji rojname Türk Konre axivî wanî ziman ku piştî banga 27 Sibatê ya rêberapo millet di nava bendawariyeke bihêvî de ye di destê me de ye ku em vê hêviyên neşkînin û veguherînin kêfxweşiyê Di demekê de ku sîstemek nû ya cîhanê ava dibe mirov dikare vê pêşketinê ji bo Tirkiye bikin firsendeke. Bahçeli anî ziman ku ev pêvajo wê ji bo afirandina jiyaneke civakî û siyasî ya nû ya aştiyanê ya Tirkiye bibe wesîle û diyar kir ku guherînên mezin li gel firsenda herî wiha xwedî rîskan e. Bahçeli got ji ber vê yekê gelek dînamîk divê bi bandor bêne birêvebirin. Beriya her tiştî weke ku di banga İmraliyê de hate kirin divê destpêkê çek bêne danîn pekeke Kongre xwe bilez kom bike bi reformên berfireh divê em yekîtiya xwe ya millî hîn xurtir bikin adalet û wekeviyê jî divê esas bigirin Bahçeli got bi destûreke bingên a millî û berfireh bermahiyên derbeyê dikarin ji holê bêne rakirin û got ya girîk ev e ku Avaniyeke welê bê avakirin ku herkes xwe di nav de bibîne. Lewra di pêvajoya Tirkiye dûrî ji terorê de em bank li hemû welatiyên xwe dikin ku bi feraseta beriya her tiştî Tirkiye û herkes dibe Tirkiye di yekîtî û biratiyê de bigîjin hev û pêşerojeke pîroza Tirkiye bi hev re ava bikin. Nevroza 2025 da Peyam Zelal bu. Hevseruka Dem Partiya İstanbul'e Arifet Çınar tekelari Piruzbayê Nevroza 2025 axivî Çınar û hadi bêje bi sed hezaran niqadê Nevrozê xwedî li peyama rêber apo derketin. Fereseta yekperez û xezfkirina îradeyê mahkum kirin. Newroz bi temamî bû dengê daxwaza demokratîk bûna Tirkiyeyê ji bo vê jî xurtkirina têkoşîna hevpar ya gelan û yekîtiyê hate xwestin. Arifet Çınar herî dawî balkişan servan xalan. Eger di dema xwe de bertek nîşanê Qayûmên li Kurdistanê bihate dayîn îro li İstanbulê îrade nedahat xebskirin. Girtina İmamoğlu bandora sepanên dijî demokratîk ên li Kurdistanê ne. Li Rexekê ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd birêber Öcalan re hevdîtin tên kirin li Rexê din jî îrade tê xezf kirin. Operasyonê rûreşên li ser gel Rojava û Başûrê Kurdistanê jî dewam dikin. Divê herkes li dijî vê zihniyetê têkoşînê bike. Pirsgirêka aştî û demokrasiyê ne tenê yek Kurdan e ya hemû gelên Tirkiye divê em bi hev re yanî civak bi xwe têkoşînê bikin û civaka demokratîk bi hev re ava bikin. Pîkê bi daxuyaneke serokê Komara Muhabatê Gazi Muhammed û hevalên wê bi bîr anê daxuyanî bi vî rengiyê hemû rêberê Kurdan bi qeleşiyê ji terefê dijminan ve hatiye qetil kirin. Azadiya her milletê bi yekîtî îtifaq û hevkariyê çê dibe. Hevîdarim gelek Kurd ticarê bi îdeolojî û baweriya dijminê xwe neyê xapandin. Em hevdû şeşemîn saliya kuştina lîder û rêberê gelê Kurd Pêşawa Qazî Muhammed û hevalên wî û hemû şehîdên Kurdistanê bi dilekî germ û bi hurmet bibîrtînin. Hemû şehîdên Kurdistanê serbilindî û serfiraziya me ne.
li bajarê Almanyayê Kölnê ji bo Hacı Ahmedî merasim hat li darxistin. Cenazeyê siyasetmedarê Kurd piştî ji nexweşxaneyê hate wergirtin li ser milan veguhestin salona merasimê. Di merasimê de malbata Hacı Ahmedî nûnerên Gelek Partî û rêxistinên siyasî rewşenbîr nûnerên siyasî Kurdan, hunermend, rojnamavan û nivîskar amade bûn. Piştî cenaze veguhestin salonê deqeyek rêz hat girtin. Piştî rêzgirtinê hevserokê Pijake Emîr Kerîmê axivî û qala keseta siyasî Hacı Ahmedî û têkoşinawiya ji bo gelê Kurd kir. Hevserokê Kerekê Ehmed Karamûr jî sersaqî xwest berdevka têkiliyê derveya Kerekê Nilûfer Kor jî dilsoziya xwe ya ji bo Hacı Ahmediyan nîzman. Hevserokê Kongreger Remzî Kartal û endamê Komîteya Rêvebera KCK Zübeyir Aydar jî li ser Sikayê beşdarî merasimê bûn û sersaqî xwestin. Berpirsyariya têkiliyên derveya Bakur û Şatê Sûriyê İlham Ehmed jî got Hacı Ahmedî mîratiyek mezin bi nirx li dû xwehiştiye. Em ê diriya wî de bimeşin. Piştî axaftinan sînevîzyona derbarê kurtejiyana Hacı Ahmedî de hat pêşandan. Yeneke Partiya İslamiya Kurdistanê kijar û nûnerên din ên siyasî jî di merasimê de peyamên xwe dan. Piştî axaftinan cenazeyê Hacı Ahmedî ji bo defînkirinê hate rêkirin. Rejima İranê Kurdekê din min çav kir Komelê Mafê Mirovana Kurdistanê ragihand ku roja 27 hefteyê adarê hêzên îtilata İranî li bajarê Şîno yê Rojhilatê Kurdistanê piştî ku ji bo wergirtina îfadeyê bangê welatiyê bi navê Silêman Qadir Gelwan kirin, piştî hat birçavkirin ji bo cihekê nediyar hatiye veguhestin. Hat gotin ku welatiyê hatî binçavkirin bi rayê Abdulselam Qadir Gelwanê ku yek ji qurbaniyên serhildana jin jiyan azadiye. Hat diyarkirin ku piştî Silêman hatiye binçavkirin ji nû malbata wî agahdar kirine. Hêjayî gotinê di meha borî de li bajarên cuda yên Rojhilatê Kurdistanê sû şeş welatî û çalêkvanên Kurd piştî ji bo îfadeyê hatine bangkirin hatine girtin, ji wan çar jî jinin. Li Sırbistanê îddiaya çeka sonîk hatiye bikaranîn. Di pazdehê adarê li Sırbistanê li dijî gendaliyê xwe pêşandan hat darxistin bi sed hezaran kes beşdarî vê çalakiyê bûn. Çalakiya ku di nava aramiyek de derbas dibû bi dengeke nediyar re di nava girsiyê de tirs çêbû û çalakî nîvçoma bû. Dîmenên li medya civakê hatî parvekerî nîşan didin ku xwe pêşandir ji nişka ve belav dibin. Hat îtakirin ku çalêkvan bi topa deng hedef hatine girtin. Wezîrê Karê Hundur Îvîstans li xwe mikur hat ku amûrên bi vî rengî yên polîsan hene. Lê îtakir ku li dijî çalekgeran nehatiye bikaranîn. Raydaran diyar kir ku lêpirsîn derbarê mijarê de danê destpêkirin hat ragihandin pisporên servîsa ewlehiyê ya federal a Rusyayê FSB ji bo lêkolînê hatine welêt. Berê godan jemen û çênîr û pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.